Ji bo bêtir li ser vê mijarê biaxivin, Ekrem Hunen şirovekarê siyasî Stockholmê digel me dê demê te baş be. Berêz Ekrem peywendiyên yên Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê her ku diçe berev aloziyan zêdetir diçe. Xwendina te ji sepandina van sezayên li ser Tirkiyê çi ye? Belê gelek spas. Rast yanî ev demeke dawî bi taybetî têkiliyê Tirkiye û Yekîtiya Ewropa gelek xerab dibe. Lê bi ya min ev têkiliyê xerabûnê ne ki ji ber ku Tirkiye an ji Ewropa dûr dikeve an Ewropî ji Tirkî dûr dikevin. Yanî berjewendiyê her du aliya li hev nake û ji ber wê jî niha bawer dikim ew ê têkiliyê wan di demek nêzî jî ew ê xweş nebe. Lê di qereeta min Yekîtiya Ewropa ji demeke dirêj de yê wek cenabê te zanê heta em bêjin Dewleta Yekgirtî Emerîka jî di meselê S-400 piştî wê jî cenabê te zanê hîn nekirîbûn her digotin hûn bikirin em ê ambargo dînîn ser we piştî kirîn jî digot hûn bikarîn em ê ambargo dînîn ser we niha bikar jî anîn werhasil yani Yekîtiya Ewropa jî heya dereca kê qereeta min siyaseteke weka Dewleta Yekgirtî Emerîka dimeşîne û yani ew saziyê dixwaze ki ser ew sizayê dixwaze ser Tirkî dayîne jî qenaetê min de ew ê tesîreke were li ser Tirkiye çi aborî çi jî siyasî neke. Yani wê heya derecek wek formel de ez dihesibînim. Ji ber ji bo çi were yê ji ber ge Yekîtiya Ewropa û Tirkiye di warê aborî de taybet gelek di nav hev de ne. Yani heger em lê binêrin ticareta Tirkiye a derve dor zêdeyî 50% bi Yekîtiya Ewropa re ye. Her wiha em lê dinêrin bi milyara bi milyara em bêjin zêdeyî 60 milyarê ê İspanya, zêdeyî em bêjin 30 milyarê Fransiya, zêdeyî 20 milyarê Almana li bankê Tirkiye razayî ye. Yani ev têkiliyê wan ê aborî ke hewqas bi salan ketî nav hev zehmet zû zû ki Yekîtiya Ewropa yani ambargoyeke were dîn ser Tirkiye ki Tirkiye ji çav derxe. Ji bo wê de ez dihesibînim yani ev beyanê ê ki dibêne em ê ambargo dînin ser we û em ê zorê bidin we hinekî bi min dixwazin hinkî Tirkiye bînin rayê lê qenaeta min de wihayî ki Tirkiye jî baş fehm kiriye girîngiya wê ji bo Yekîtiya Ewropa jî ji bo Dewleta Yekgirtî Amerîkayê geleke girîng e û ne Amerîka û ne Yekîtiya Ewropa ew ê tu sizayê were giran li ser wan daneyne. Yani di baweriya te de heya meha siya ku derfetek din bi Tirkiye hatiye dan dê Tirkiye karê xwe serrast bike? Ez ne bawerim. Yani wek cenabê te dizane, tu dizane ki em bêjin ji salê 2000 û heta 2012 em bêjin wek di tabîra siyasî jêr dibêjin soft power yani quweta a nerm li Tirkiye bi kar dihat anîn. Yekîtiya Ewropa jî xwedê giravî digotin ev tiştê hûn dikin tiştekî wek maqûl e. Lê ew neke ji Tirkiye wek divê siyaseteke a soft power yani ya quweta a nerm bi kar dianî. Ew çax berjewendiyê Tirkiye wer dixwest çi di mesela a demokrasîkirina Tirkiye de çi jî mesela Kurda de em bêjin gav davêtin guhertin dikirin ew ew dem li gor konjunkturê dihat hesabê dewleta Tirkiye. Di 2012 de em dibînin êdî ki ew siyaseta wanî a ki hêza nerm jê bên soft power ki êdî bi dawî hat her gi çû têkilî Yekîtiya Ewropa û Tirkiye xerabtir bû lê ew ne ji bo ne ji bo ki hikûmeta Erdogan yanî siyaseta xwe guhertin ji bo ki berjewendiyê wan ê konjunkturê hat guhertin berjewendiyê wan ê konjunkturê bêtir hatin dijî hev çi li Behra Spî çi li Kafkasya çi li Rojhilata Nêzîk û Navîn ji bo wê jî yani Yekîtiya Ewropa bi rastiya xwe de ji Tirkiye re dibêje dibê dibê hûn siyaseteke wiha meşînin ki ne li dijî siyaseta Yekîtiya Ewropa be. Esas wê ji Tirkî dixwazin ne ki yanî doza demokrasiyê û doza nizanim edaletê li Tirkî dikin. Lê ew wiha diyar e wiha diyar e divê tiştek bê fehmkirin. Yanî bi çûna hikûmeta Erdogan an bi wê siyaseta Tirkiye a îro nayê guhertin. Ji bo çi nayê guhertin? Ji ber ki pirs ne pirsa hikûmeta a vanê Erdogan ki ji xwe bên lîberal îslamîst in. Ev ê lîberal îslamîst êdî di nav dewletê de bi cih bûne. Êdî dewlet ketî destê lîberal îslamîst a. Û lîberal îslamîst di vê siyaseta xwe jî pir eşkere ye siyaseta wan û Yekîtiya Ewropa, siyaseta wan Dewleta Yekgirtî Amerîka li hev nake. Ji bo wê jî tenê noqtayek heye, noqtayek heye ki dikarin Tirkiye bînin bînin rayê yani Yekîtiya Ewropa û Amerîka hew ki ew nakokiyê Dewleta Yekgirtî Amerîka û Yekîtiya Ewropa bi Rûsya re xelas bibe. Ji ber ku Tirkiye Tirkiye li ser nakokiyê Rûsya bi Ewropiya re û Rûsya bi Dewleta Yekgirtî Amerîka re vê firsendê dibîne û hinkî wek vê kare tev bigere. Heger nakokiyê Rûsya û Dewleta Yekgirtî Amerîka û Ewropiya tune be. Tirkiye nikare were tev bigere. Ji bo wê de ez dihesibînim pirs ji Tirkiye bêtir bêtir hinkî global yanî heya derecakê. Belê, we gote amaje pê kir ew nakokiya ku li ser dirîze nakokiya navbera Rûsya û Emrîka û Rûsya û Yekîtiya Ewropayê de. Te got sezayên yên ne cidî li ser ferzkirin ji ber berjewendî wan î aborî bi hev re xurt in. Ne di wê baweriyê de yê ku sibê ev pêşveçûnên bêtir çêbibin, Tirkiye, Yunan û Qubrisê têkevin şerekê wê demê Yekîtiya Ewropayê bêtir zerer dike. Qenaeta min ew ê nê wê hidûdî. Ji bo çi wê nê wê hidûdî? Yanî nê hidûdê şer di navêna Yunan û Tirkî de an Yunan û Qibris de. Ji ber ku ew şer ne di berjewendiyê Yekîtiya Ewropa de ye, ne di berjewendiyê Tirkî de ye, her wiha ne di berjewendiyê Rûsya jî de ye. Ew Rûsya ana ki tevî em bêjin Tirkî li ser nakokiyê wan Ewropya. Ji bo wê de yanî biya min ev tiştê Tirkiye an xwe şantaj e û ji xwe divê em baş fehm bikin quweta Tirkî, quweta Tirkî ki karibe şerê Yunan were vekirî bike û şerê Qibris bike û bi Ewropiya re were nakokiyê xurt bike. Quweta Tirkî quweta ku wî were tune ye. Lê li vir problem çi ye? Li vir divê bê fehmkirin ki Tirkiye, Tirkiye li wek min got li ser nakokiyê Rûsya û Emerîka, Rûsya û Ewropiya didîze. Ewropî û Emerîkî heqa zorê nadin Tirkiye ji bo çi? Ji bo çi zorê nadin? Ew dihesibînin ew çiqa zorê bidin Tirkiye dikare Tirkiye bi temamî ji destê wan biçe û here têke pêmêza Rûsya. Ji ber ku wek cenabê te dizane Tirkiye girîngiya ku him ji bo Yekîtiya Ewropa û him jî ji bo Transatlantîk Îtîfaqa a a jê NATO. Yanî Tirkiye Belê ji xwe Erdogan Serokkomarê Tirkiyê jî di daxuyaniya xwe di bersiva nûçeya sepandina sezaya Emrîkî li ser Tirkiye ew yek bû ku bêrêzî li beramberî endamekî NATO ji ber ew giringiya helkefta xwe cografî nas dike. Xwendina te ji va sezayên ku Emrîka li ser Tirkiyê bisepîne çi ye di demekê de ku mehek mayî kêmtir demokratî John Biden wê bibe serokê Emrîka? Qenaeta min de ez dihesibînim ku yanî her wiha tiştê ana Ewropî dikin tiştê ku min got ji bo Amerîka jî derbas dibe. Yanî dewleta Yekgirtî Amerîka jî yanî ew beyanê ê beriya hilbijartina tu dizanî yanî Biden beyanê beriya hilbijartina dide û ez ê wir bikim. Ew beyana piştî hilbijartin xilas dibin ew beyan jî tên jibîrkirin. Di siyasetê û dîplomasiyê de her kes li gor taqeta xwe û li gor berjewendiyê xwe tevdigere. Wek dibêjin siyaset senetê îmkana ye. Yanî Dewleta Yekgirtî Amerîka jî wê bihesibîne ku Tirkî, Tirkî welatekî girîng e ji bo transatlantîk ku endamekî wê başûrî herî girîng e. Yanî Amerîka wê ji ber nakokiyê wê bi Rûsya re naxwaze zû zû zorê zorek mezin bide Tirkiye ku Tirkiye bi temamî destê wê here. Ji bo wê de yanî ew Ew hinek beyanê didin dibên em ê nizam saziya ji ber cenabê te dizanim min xwe wiha behs kir. Yanî beriya beriya ez çarçî jî piştî kirîn jî piştî bi kara jî her digo hûn her digo em ê saziya bikin. Heta niha jî sizayî ser Tirkî nedanîne. Ji bo wê ez ez bi rastî xwe ne ne ê Yekîtiya Ewropa ne jî ê Amerîka ez pir bawer nakim karibin sizaya xwe rê cidî dibînin ser Tirkî. Gelekî spas Ekrem Onen.